لە دهۆک پێشانگایەک بەڕێوەچێ و بە شێوەی ڕاستەوخۆ مەسعود سلێمان جێگری سەرۆکی ژووری بازرگانی و پیشەسازی دهۆک بە شێوەی ڕاستەوخۆ لە دهۆکەوە لەگەڵمان ئامادەیە. بەخێر هاتن کاک مەسعود، باسێکی پێشانگاکەمان بۆ بکەن، کێ بەشدارە لە پێشانگاکە و بەشداری کۆمپانیا بیانیەکان چۆن هەڵەسەنگێنن؟ دەم باش ڕێز و سەڵاف بۆ هەموو بینەرên کوردسات نیوز بۆ جانابتە ئەم وەکو ژۆرا بازرگانی و پێشەسازی دهۆکێ ئەڤرۆ پەلکەفتە هاتنە سەرساڵانی گەل ئەم بێژین vê çendê jî em rabîne encamdana vêstavaڵeka bazarkirinê vê çendê jî bajarê Duhokê bêjim 66 kompanî û kargeh û xwedan karên evî bajarî têda pişikdar bûne, ji wan jî 8 kompaniyên biyanî jî têda pişikdar bûne. Bazar û em bêjin pêşangehe Peterbûyê çendiyek û keş û hewayekê بدەتە خەلکی خوشتیوی پارێزگا دهۆکێ ji ber ku em ketîne di pênvedanê de wekû em bêjin erkê xwe mezaniye pemahengî digel bazar mîdya ku ev e duhemîn vîstevala bazarkirinê ye li bajarê Duhokê serperiştiya cenabê parêzgarê Duhokê Diktor Elî Teter û her dîsan serperiştiya jora bazirganî û pêşesazî li Duhokê tête encamdan. خۆشحالی بە خەلکی باژێرە Duhokê pêşwaziyeka baş li vê pêşangehê kiriye hem بۆ demborandinê hem bۆ bazarkirinê ku piraniya wa kompaniyên têda beşdar ji bûyîn em bêjin kalayên xwe nîşan dayîne û biyayîne ku xizmeta xelkê xweştevî bikin pelkefta hatina sersalanî ku em bêjin bihayekê guncay bifirûşîtin ev rûke em bêjin piraniya wan kompaniya jî xwastiye kompaniyên xwe kalayên xwe nîşan bidin. Bajarê Duhokê bajarekê zengîn e kalayên xwe berhemên xwe nav xwe lewma jî em dibînin keş û hewayên evê pêşangehê keş û hewayekê ciwan xwe vedike. ڕەوشی پیشەسازی و بەرهێنان لە دهۆک چۆن هەڵەسەنگێنن؟ ئەم ساڵ وەکو بینیمان 28 کارگە لە دهۆک تۆمار کراوە. ئەو کارگانە لە چ بوارەکان ئاستی بەرهەمهێنانیان چۆن و بەگشتی پیشەسازی و بەرهێنان لە دهۆک چۆنە؟ بله ام بهن اجم بحث کرد پیشەسازی بکەن ji ber ku jora bazirganî û pêşesazî ne kertê pêşesazî jî em xwe vedgirin. Em heke sehkinê li jora bazirganî û pêşesazî 1708 kargehên em bêjin yên piraniya wan evên biçîkin molet ji dev me wergirtiye û piraniya wan kargehan em evê em behs jê dikin ew kargehan yên ku sermayê wan bin 100 milyonan de ku moleta wan ji dev me derkevîtin. Her dîsan 332 kargehan moleta geşepêdana pêşesazî wergirtiye û ser astê weberhênanê jî evro li parêzgeha Duhokê heftê kargehan ev moleta wergirtiye. Ger em sehkênê bi şiklekî am li Herêma Kurdistanê ku bajarê Duhokê jî دوێ çendê de nalêtin evro rewşa pêşesazî bi rastî jî li Herêma Kurdistanê pişegerê siyaseta hikûmeta Bexda beref xirabiyê vedçîtin. Çünkü hindek biryar vê tomakê derkeftîne ma ku jora bazirganî we ku ketiya jorên bazirganî Herêma Kurdistanê ji rastî li ser xet bûyne ji bo çareserkirina wan êkî ji wan xalan ev e ku divêtin kalayên têne rawanekirin bo xarowa Iraqê mawê heftê û du dem ji mêran de bêne henartin. Dîsan ev biryarên ku cenabê we pêt agedarin rastî ev bûye eger ku bazar yan ku em bêjin karê van kargehan lawaz bîtin bes bi şiklekî am. کاک مەسعود لە داتاکان بینیمان ئەم ساڵ یەک کۆمپانیای بیانی لە دهۆک تۆمار کراوە و دیسان لە داتاکانیش باسمان کرد تورکیا زۆرترین کۆمپانیای هەیە لە هەرێم کە دهۆکیش نزیکێکی زۆری هەیە لە تورکیاوە. بۆچی دهۆک نەبووە بە زەمینەیەک بۆ هاتن و چالاکی کۆمپانیا بیانیەکان چی بکەین بۆی کە هەلی زیاتر بڕەخسە بۆی کۆمپانیای بیانی زیاتر ڕووبکاتە دهۆک؟ بله راستی اگر هم سحکنه یاسای و برینان یا سال 2006 باش پارلمان کردستان درکفتی خالن گلکیم باش تدا هنه کو ام بیجین هانا کمپانی بیانی داد کو بهن هرما کردستان و برینان انجام دن بازرگانی بکن ابرو که نهاتن وان از چین بیجمت
بۆ گەلێک ئەگەران زبریتن نیکیشوانە ئەف قەیرانن ئەڤرۆ هەرێما کوردستانی تێدەت ناڵێتن کو حتا نوکەنەشیا ژینگەهەکە ئارام یا ئابووری ڕەخسینتن بۆ کۆمپانیên بیانیە و هەردیسان ئەم سەحکردنê کۆمپانیên بیانیên berî nûkejî li Herêma Kurdistanê karet kir piraniya wan ew kojmeyên pareyên ku mayne li ser ewan projeyên ji lawê wan ve hatîne encamdan pareyê wan nehatiye mezaxtin ji egerê her qeyrana aborî bûye yani em şên bêjin ku egerê serekî ev e ji ber ku xwişka ji tu dizanî kompanyê êkî armancê tuyên serekî ribh e evrûke eger ev kompanyê ربح نبیتن دی چاوە شێتن هێتە لێری کار بکردن. سپاس مەسعود سلێمان جێگری سەرۆکی ژووری بازرگانی و پیشەسازی دهۆک کە بە شێوەی ڕاستەوخۆ لە شوێنی پێشانگاکەوە لەگەڵمان بوون زانیاری زۆر باشتان پێبەخشین.